İhsan bir gül nivisi. Pelin şil. Hekmê payîzê yê ser erdê bi her awayî xwedê xuya kirin. Berê demsal li xatirxwestina ji bo çûyîna berbizivistanê bû. Hemû daran pel weşandibûn. Yên mayî jî gav bi gav diweşandin. Destê xwe da bin çeneya xwe. Milên xwe da ser dîwarê şaneşîna li pêşiya malê. Nîv saetê zêtir guh da dengê pelên weşiyayî yên bi lihevketina hev re dengekî melodîk û nêrmek derdixistin. Çav girtibûn lê guh wekî heşyarbûna kêvrûşkê vekiribûn. Jinişka ve dengekî din tevê dengê pelên weşiyayî bû. Ew deng yê baranê bû. Barana pel dikutan. Çavên xwe vekir û dîsa girt. Çend deqe şûn de her du deng jî ker bûn. Bêdengiyekê xweberda der û dora wî. Baranê zora daran biribû. Hemû pel şil û sis bibûn. Xwe li erdê berdabûn. Piştî halê pelan bi çavên xwe dît, hêz da xwe ku rabe ser xwe. Wî çaxê ferx kir milên wî tevizîne. Milên xwe du sê caran da hev berda. Rabû ser xwe. Peyayê hewşê bû. Pelekî şil û nermbûyî ji erdê rakir. Paşê jî bi nîvdevekî pişirî. Aha, wele em qasî hev bûne. Êdî tu jî wekî minî.